Hello everyone, my name is Sirwan Kejo from VOA's Kurdish service. Silav gelî bîneran, ez Sîrwan Quço me ji beşê Kurdî yê Dengê Emerîka. Berî şeş mehan Talîban destê xwe danî ser hikûmeta Efxanistanê. Ji bo em bêtir ser wê yekê biaxivin ka çi di nav şeş mehan de çêbûye, nuha rêvebera beşê Başûr û Naverasta Asyayê li Dengê Emerîka Eyşa Tenzîm ji Efxanistanê bi me re ye. Eyşa gelek spas te wexta xwe da me. Tu di rojên pêşî yên kontrolkirina Efxanistanê de ji aliyê Talîban ve li Kabul û bajarên din bû. Nuha tu dîsa jî li wir î. Gelo çi guhertinan tu li ser erdê dibîne li Efxanistan di nav şeş mehên borî de? Well, thank you for having me. Gelek spas û ez kirim mêvana xwe. Dema Talîban di 15 Tebaxa sala 2021 de Efxanistan kontrol kir, di destpêkê de şokek mezin hebû. Xelk xembar bûn. Kesê nezanî dê Talîban çi bike. Kesê nezanî ew ê çawan serederiyê digel jinan bike. Kesê nezanî ew ê çawan serederiyê digel rikaberên xwe bike, bi taybet artêşên Efxanî û hêzên ewlekariyê. Di destpêkê de xelk gelek bi tirs bûn. Her kesê xwe di mala xwe ve vedişart. Kes nederdiket. Bîra min tê di roja yekê piştî kontrolkirina Talîbanê, kolan hemî vala bûn. Niha piştî şeş heyvan kolan nema êdî vala ne. Ez li Kabul bûm li meydana Werdek bûm û niha li Hîratê me. Kolan ne di vala ne lê ew cuda diyar dikin. Berî şeş heyvan gelek jin ser kolanan hatin dîtin. Dema tu diçûye ofîsan jinan bi xêr hatina te dikir. Dema tu diçûye xwaringehekê kafeteryayekê te gelek jin dîtin. Niha tu hinek jinan dibînî lê gelek kêm in beramber berê. Dema tu çî ofîsan jî bi taybet ofîsên hikûmetê, wekî wexte ez çûme wezareta derve min yek jin li wêrê nedît. Bi rastî min bala xwe dayê ku xwe dest ava jinan jî li wêrê kar nedikir. Ji ber ku jin li wê wezaretê kar nakin. Li vê dema ku hinek jin li kolan û bazarên Efxanistanê tên dîtin, gelek kêm in beramber berê. Gelek jin nikarin kar bikin bi taybet piraniya wezaretên hikûmetê Heta ofîsên taybet jî tu dibînî ku gelek jinan cilên xwe guhartîne. Cilên wan pitir bûye parêzxwaz. Dema digerî niştivan û dikandaran daxivim, ew dibêjin tevî ku rewşa aborî xirab bûye lê firotina cilên îslamî yên jinan zêde bûye. Mebesta min firotina eba û burqa ye. Ev e yek guhartinek e. Guhartina din ew e ku dibistanên xwendinê navîn jî hin nevebûyne. Tevî ku Talîbanê soz daye ku wan di meha Adarê de vebike. Lê ev e bû şeş heyv ku ji 15 Tebaxê were ew girtî ne. Kurd dikarin biçin dibistanên navîn. Lê keç heta niha nikarin. Divê li hêviyê bimînin gelo dê Talîban soza xwe pêk bîne an ne. Yeah, this is what I actually wanted to talk about, the situation of women now. Belê, min dixwest bi rastî ser vê yekê biaxivim, rewşa jinan vê gavê. Berî ku Talîban Efxanistanê kontrol bike, gelek jinan li seranserî welêt xembariya xwe derbarê guhertina şêwaza jiyana wan derbirîn dikir. Tu vê yekê dibînî gelo? Wekî mînak Talîban çar çalakvanên jin revandiye, gelo rewşa wan çi ye û jin bi giştî bi çi hest dikin li vê dema ku Talîban di desthilatê de ye? Now that the Taliban is in charge. So you see the women there. Du rengên jinan hene ku digel wan diaxivim. Jinên xwendî, bi taybet ew ên dema ku hikûmeta berê de kar dikir, çi li gel hikûmetê an jî diçûne zanîngehan yan kulîjan yan jî li kertê taybet de kar dikirin. Ew jin derbarê paşeroja xwe pir xembar in. Çi kes û xîşkên wan jî di temenê dibistana navîn de hene pir xembar in. Jinên kabaniyên malan jî hene. Bi taybet ew xwedan nêrînên parêzxwaz in. Ew ne gelek dixembar in ku Talîban hatiye ser desthilatê. Lê hemû jinên ku berê de kar dikirin, derbareyê paşeroja xwe dixembar in. Çunkî ew dibînin ku gelek ji wan êdî nikarin vegerine ve kar. Ez digel mamosteyekê diaxiftim, bi rastî ew digiriya. Ji ber ku rewşa aborî pir xirab e û piraniya van jinan bi tenê malbata xwe xwedî dikin. Vêca çunkî ew êdî nikarin kar bikin, ev yeke tê wê watayê ku rewşa aboriya mala wan xirab e. Me hemiya çîrok bihîstîne derbareyê wa xelkê ku kiçên xwe firotîne. Firotina kiçan li Efxanistanê ew e ku kesek dê para dete te, da ku kiça te a biçîk piştî ku mezin dibît digel wî kesî şî biket. Hindek rapor jî derketîne derbareyê ew kesên ku gulçîskên xwe difiroşin. Xirabbûna rewşa aborî gehiştiye wê qonaxê ku rêkxistinên alîkariyên cîhanî dibêjin ku bi milyonan Efxaniyên birçî hene. Asta kêmbûna xwarinê jî nava zarokan de zêde bûye. Tiştê ku her kes li kolanan behsa wê dike, eger ew digel Talîban bin yan jî li dijî wê bin, hemû behsa zehmetiyên aborî dikin. Right, which is according to the UN. Li gor Neteweyên Yekbûyî. Efxanistan li gel xerabtirîn krîza mirovahî li cîhanê rûbirû ye. Dora 23 milyon kes anko nîvê xelkê Efxanistanê birçî ne. Dora 9 milyon ji wan li jêr metirsiya mirina ji birçîtiyê ne. Gelo tu nîşanên vê yekê li ser kolanên Efxanistanê dibînî? Hunger or starvation. I mean, you don't see it. Tu vê yekê rasterast ser kolanan nabînî. Lê dema tu digel xelkî diaxivî tu hest pê dikey. Wekî mînak ez digel kurkekî biçûk diaxiftim ku gilêj dida hev. Min jê pirsî te berê gilêj dida hev û ji xwe re ev gilêşe firot. Çawa tişt hatîne guhartin? Ewî got ku dema berê gilêj dida hev pitir pare derdixistin. Çunkî gelek qotiyên vexwarinê di nav gilêşî de hebûn û gelek tiştên dî hebûn ku wî karîbû wan bifiroşe. Lê niha xelk nema vexwarinan vedixwin. Li Efxanistanê xelkî pir ji vexwarinên enerjiyê hez dikir, lê niha ew nema wan vedixwin. Ev e nîşanên biçîk in ku xelk nema wekî berê pareyan xeric dike. Dema tu digel dikandaran diaxivî, ew dibêjin ku asta firotinê pir hatiye xwarê. Dikandarekî gote min ku karê wî yê berê piştgiriya malbata wî dikir, lê niha karê wî nikare pareyê xwarinê jî derêxe, ji ber hindê ew pareyan qerz dike. Wê çîrokê her gav ji xelkî dibihîzim, xelkê ku berê karê wan baş bû ji bo piştgiriya malbatên wan, lê niha karê wan pareyê ku têra malbata wan bike qazanc nakin û divêt ew paran qerz bikin. Û gelek xelk jî pareyên xwe didin ser hev ji ber ku ew dixwazin ji Efxanistanê derkevin û hewl didin ku bi şêweyekî bigihine Ewropa yan Amerîka. Ew ên ku kêmtir pareyên wan hene hewl didin ku biçin welatên cîran wekî Pakistanê û Îranê. Xelk bi rastî derbarê rewşa aborî xembar in. Etc. People are really concerned about the economic situation. The US President Joe Biden has issued an executive order. Serokê Amerîkî Joe Biden fermaneke cîbicîkar derxistiye, tê de ew ê beşekî ji diravên Efxanistanê ew ên ku li Amerîkayê cemidandîne azad bike da ku ji bo malbatên qurbaniyên êrîşên 11 Eylûnê werin bikaranîn. Ew ê beşê din jî ji bo karê mirovahî li Efxanistanê were ragirtin. Ev gelek pere ye, 7 milyar dolar. Talîban rijdî dike ku divê ev pere bide dayîn bo wan. Berî her tiştî reaksiyona Talîbanê derbarê vê biryarê çi ye û gelo tu çawa bawer dikî ew ê ev yek bandorê li krîza mirovahî li wî welatî bike? And how do you think this will impact the humanitarian crisis that you just described? Well, the Taliban, some Taliban officials. Karbidestên Talîbanê wekî mînak Muhammed Naîm, berdevkê wan li Doha, ev biryar wekî diziya parê xelkê Efxanistanê bi nav kir. Ez dikarim daxuyaniya wî bixînim. Ew dibêje ku diziya parê xelkê Efxanî ku li Amerîkayê hatiye cemidandin, kiryareka pir nizm e di warê moral û mirovahiyê de ku welatek bike. Lewma karbidestên Talîbanê dibêjin ev pareyê xelkê Efxanistanê ye û niha pareyê Talîban e çimkî hikûmet di destê wan de ye û divê destê wan bigihîte vî pareyê da ku alîkariyên mirovayetî pêşkêşî xelkî bikin û her wisa mûçeyên karmendan bidin wan. Ji ber ku ew niha nikarin mûçeyên karmendên hikûmetê wekî mamosta û karmendên saxlemiyê bidin wan. Lê ji ber ku di hikûmeta Talîban de hindek kes hene ku hin ji aliyê qanûna navneteweyî yan jî qanûna Amerîkî ve li jêr sizayan in, gelek hikûmet û bank û her kesek dûdil in ku pareyan bide de Talîbanê. Ji ber vê yekê gelek rêkxistinên alîkariyên navneteweyî hewl didin ku sîstemeka paralêl bidin holê da ku mûçeyên mamosta û karmendên saxlemê yê rasterast bidin, bê ku bi rêya hikûmeta Talîban re derbas bibin. Ev ca hikûmeta Talîban keyf bi vê biryarê nahêt. Now, there is the ISIS threat also in Afghanistan. Niha metirsiya DAIŞ'ê jî li Efxanistanê heye. Gelo te tiştek bihîstiye derbarê hevkariya pêkan di navbera Talîban û Amerîkayê de ji bo şerê DAIŞ yan jî rêxistinên din yên terorîst li Efxanistanê? Not yet. I haven't heard anything officially and I think. Na, min tiştekê fermî derbarê vê de nebihîstiye. Ez bawer dikem hêşta zî ye. Di dema pêşiyê de belkî ev hevkarî bibe. Lê wek min gelekî belkî ev yek bibe. Ez nizanim. Lê ez dibêjim ku hêşta zî ye. Piştî kontrolkirina Talîbanê gelek hikûmet hin jî digel encamên piştî wê yekê serederiyê dikin. Ew bi berdewamî ji Talîbanê re dibêjin ku soza xwe bi cih bîne. Ew jî ku axa Efxanistanê ji bo terorîzma dijî her welatekî neyê bikarînan. Lê DAIŞ metirsiye. Û heta bi Talîban jî wê wekî metirsî dibîne. Ji ber ku DAIŞ bawer nake ku Talîban hikûmeteka îslamî ye û DAIŞ li dijî nirxên îslamî yên Talîbanê ne. Dema ku digel endamên Talîbanên pilenizm diaxivim, an ku şervanên wan yên li ser erdî, ew dibêjin ku mîlîtanên DAIŞ'ê dijminên wan in û rêberên mezin ên Talîbanê jî nîşan didin ku ew dixwazin li hember DAIŞ'ê şer bikin. Piştî ku Talîbanê Efxanistan kontrol kir, çend êrişên ji layê DAIŞ'ê ve li ser mizgeftan hatine kirin. Her wisa êrişek demê behiya mirina dayika rêberekê mezin ê Talîbanê, Zebîhullah Mucahid de hate kirin. Ev ca gelek êriş li dijî Talîbanê ji layê DAIŞ'ê ve hatine kirin û Talîban DAIŞ'ê wekî dijmin dibîne. Ev Eyşa Tenzîm bû rêvebera beşê Başûr û Naverasta Asya li Dengê Amerîkayê. Ew ji bajarê Hîrat li Efxanistanê bi me re bû. Gelek spas ji bo dema te Eyşa. Gelek spas.